کردێ بێبەخت ئابوو مسلمێ خوراسان. gelek kesayetên Kurd hene di dîroka İslamî de duwarên siyasî, çandî, zanistî û olî de xwedî roleke giring bûn. Hinek kesayet jî hene ji ber rolên wan ên taybet di dîrokê de gihaştin astên bilind. Yek ji wan jî Abû Muslimê Xurasan e. Yê got di avakirina dewleta Ebasî de roleke mezin û giring lîst. Her wiha bandoreke wî ya berbiçav di tevdîkirina xelkî wî nava Ebasîyan de hebû. Weke piraniya kesayetên Kurd, nasnameya Abû Muslimê Xurasan jî jê hat standin û bi zorê weke Ereb, Faris û Türk hat naskirin. Her çi qas gotin derbarê wî de hatibin derbirandin jî weke got Faris e yan Ereb e yan diya wî kole be ne kole bû û gelek nasandinên din. Ya rast ew e Abû Muslim Kurd e. Ya got vêyekê tekez dike jî helbesta Abûdulama ya rexinkirin û êrişkirina Abû Muslimê Xurasan e. Di wê helbestê de Kurdîbûna Abû Muslimê Xurasan tekez dibe. Bi taybetî jî eger em derbasî korahî û ziraviyan bibin, em ê bibînin koreleke wî ya mezin di hilweşandina xilafeta Emewî de û avakirina ya Ebasî de tevî serkeftina wê li heremên Rojhilatê Cîhana İslamî hebû. Li dawiyê jî bi destê Ebasîyan hat kuştin ji ber ku ew ji mezinbûna kesayetî û hêza wî tirsiyan. Tavahî nasandinên bi kesayet ya Abû Muslimê Xurasan hat xistin û nêrînên cuda derbarê koka wî de hewldana berovajîkirina rastiyan û xirakirina navûdengiya wî bû. Ev yek hem ji aliyê Emewiyan ve hem jî ji aliyê Ebasîyan ve hat kirin. Heya astekê gotin ku diya wî weke koleyekê ji koleyên bavî wî bû û ji bajarê Kûfê anî bû û dema dujanî bû bavî wî firot te kesekî bi navê İsa ibn Musa Serrac hat gotin got bavî wî ew nedîtibû ji ber got beriya zayîna wî mir. Abû Muslimê Xurasan sala 719 hinekan jî gotin sala 727 nêzî bajarê Merwê yê Xurasanê ji dayîk bûye. Hinekan gotin bajarê Merwanê, hinekan jî gotin li bajarê Çî yê Asfahanê ji dayîk bûye. Bavî wî jî ji gundê Sencerdê yê girêdayî Rasteqê û weke Ferîdîn tê naskirin. Yan jî ji gundê Maxwanê got sê fersexan ji 12 heya 16 kîlometran ji Merwê dûr e. Navê wî Abdurrahman ibn Muslim Abû Muslim e û jêra Abdurrahman ibn Şêrwan ibn Esfendiyar Abû Muslimê Xurasan hatiye gotin. Ji bilî wê jî weke mîrê Ehlil Beyt ê Pêxemberê Xwedê hatiye naskirin. Piştî koça bavî wî û piştrediya wî Abû Muslim sê wî mezin bû. Derbara jiyana wî de gelek nakokî di navbera dîroknasan de hene. Tê gotin tevî rewşa jiyana wî ya dijwar bi taybetî piştî koça dê û bavî wî Abû Muslim jîr û şareza bû. Di wêje û nîvsandinê de jî hatî bû. Karê xwe bi pisporî û lezgîn dikir. Tê gotin di biçûkaniya xwe de li ba çêkerekî kurtanan kar kir û di vî karî de bi pêş ket. Hat gotin jî di heft saliya xwe de
ابو مسلم پرورده خو ل دبستان کوفه یان لګوندګری دایوي وکه ګوندین خطرانی دیتیه جی دسپیکه و جیربون وین و حسکرنا زانسته د کسایت یاوی د خویابو او فیری زمانین کردی عربی و فارسی بو جزوفه کتبن باندورا رامانا عباسی او شاکرت گلک اولدار و زانیارین اولی بو هندی روکناس گوتن او مرووکی کنه دیمیوی قهوهی و خوشک بو چاوینوی رندک بون عنیاوی پهن رویوی بدو پوریوی دریج و دنگیوی جی نزم بو هاد گوتن جی کنو حنکینوی جی ددمین خوده بون ددانستاندنا بکسان را جدی بو دسرکفتن شرده کیف خوشی آخوا نشان ندده دفلاکتان دجی شینا خوا دیار ندکر و هرتم هیرس آخوا کنترول دکر جی پیواجوین دسپیکی و ابو مسلم خراسان تولید تفگار عباسی بو دوی مجاره ده باندورا در دوره لسر هبو جبو ویجی دست بکار کر داگو آرماجین تفگار عباسی پیگ بینه سياسة أمويان لهمبر موالي ومسلمان نعرب وناكوكيين وان بأهل البيت را تفيهن روشين دن هشتن راماني أمويان رد بكا ووجد سلاداري وهيزاوان ريزقار ببا هاد قوتن جي أبو مسلم يكج أهل البيت بو جبو فيجي دنگيوي دهات گهدار کرن وبفي آواي قاربو آرمان جين خواه بيك بينه ابو مسلم دنارین خو ویرک بو مرووکی خودی وین بو خودی هشکی داگرتی بو هزاوی یاری و برینه هبو دنارین خدا حشک بو سرت بوناوی دجیان ده هشت لهمبر خلافت اموی درکوه او سری هلده ابو مسلم چو حمیمه ناوندا بلاف کرنا رامانا عباسی و وکه هات گوتن 4 سالان لور لتنشتا امام ابراهیم ما و دمه رامانا عباسی کسایت و ریبرن و جنیز و ناس کرن امام ابراهیم همو زانستین عباسی فیریوی کر و وکه اندامکی مالباتی دید لسر زمان امام ابراهیم وها هاتیه گوتن ابو مسلم یک جی پارسوی میه پشتی گو ابو مسلم جی آلی زانستی و مورالی و آمده بو امام ابراهیم او وکری بر شاند خراسانه داگو تویهن حوالین خواه دوزا عباسی بلاف بکن و جبو جی کار بکن و دمه تمنیوی 19 سالی بو توی بچوکانیا تمنیوی جی ابو مسلم دلسوزیا خواه تکز کر او بو یک جی کسین به ارکین بدزیراد بو هاد گوتن او دل حشک بو و هزاوی یا آرامی و برخودانه هبو ابو مسلم پرتوک و نامه دگهاندن خباتکارین دوزا عباسی او دنافبرا کوفه خراسان و حمیمه ده دگریا و آگاهیین بباور بخورد آنین روشا گشتی شروفت کره روشا خباتکار و دوستا بدلسوزی جی امام و ریبران را دگهاند و که ابو مسلم جی امام و نزیکتر کر رازین دوزا عباسی ناوروکو پلانین پیش روژه بیتر ناس کر لسر زمان امام ابراهیم هاتیه گوتن کوی ابو مسلم جبو بری و برنا خراسانی هل بجارت جبرگو کسکی هشمند ویرک بخباور و دلسوز بو جلورا فرمان دا همو خباتکاران داگول پی ابو مسلم بمشن و فرمانین وی پیک بینن امام ابراهیم وها درباری وی دا گوت من فرمانا خدا ابو مسلم
لێگۆدار بکن و بریارên wî pêk bînin. Min ew bi walîtiya Xurasanê erkdar kir. Ji sala 745 ve Abu Muslim bûnû nerê İmam İbrahîm li Xurasanê. Hat gotin İmam İbrahîm xwest xwediyê doza Abbasî ji mewalî be, ango ne Ereb be, da got baweriya gel bi dest bixe û ji bona goyê ne Ereb jî piştras bibin û tevlî şoreşa li dejî Umewiyan bibe, da got deselatdariya wan têk bibin. Bejirandina Abu Muslimê Xurasan ji aliyê derdorê ve nehêsan bû. Gelekan erkdarbûna wî red kir. Sedemên vê jî gelek bûn, wek mînak, biçûkbûna temenê wî, neerebbûna wî û tevî gelek bihaneyên din. Ji nav kesên Abu Muslimê Xurasan nebijirand, Abu Selme el-Xelal bû. Abu Selma weka wezîrê Ehlil Beyt dihat naskirin. Ew xwediyê cihekî bilind bû. Silêman ibn Qasîr jî erka Abu Muslim qebûl nekir û ev yek bi İmam İbrahîm re gotûbêj kir. Lê hema îmam li ser biryara xwe bi îsrar bû. Abu Muslim bi nakokî û redkirina derdora xwe ji ber erka wî yan û agahdar bû. Ji lewra wî xwest li hember wan kesan xwe tekez bike got ew bi qasî vê erkê ye û ji xwe bawer e. Girtina rewşa siyasî û civakî li Xurasanê ji bo Abu Muslim ne tiştekî hêsan bû. Bi taybetî jî piştî korbûn û gurbûna nakokiyên navbera êl û hozan de. Di hin pêvajoyan de gihaşt asta pevçûna biçekan. Çareserkirina pirsgirêkên navbera serokê êlan karekî dijwar bû. Bi taybetî êlên Ereb ên koç kirin û li Xurasanê bicih bûn. Di heman demê de xelkê Xurasanê jî ji rewşa jiyana xwe û tevliheviya di nav dijiyan nerazî bûn. Tevî van dijwariyan ragihandina şoreşê li hember Umewiyan hêdî hêdî dihat amadekirin. Abu Muslim karînên xwe yên rêveberînê tekez kir û rêbertiya Xurasanê tevî gelek astengiyan gir dest. Wî biryar stand got doza Abbasî eşkere bike û ji pêvajoya razbûnê derxîne. Bi vî awayî hevalên xweşandin hemû deverên Xurasanê da got doza Abbasî bi wêrekî û giranî belav bikin. Hejmara dostan hêdî hêdî zêde bû. Pêvajoya derbasbûna eşkerebûnê jî amade bû. Bi taybetî waliyê Umewî Nasir ibn Seyyar bi şerên rêkberên xwe mijûl bû. Ji bilî wê jî êdî xilafeta Umewî lawaz ketibû. Sala 747 İmam İbrahîm ferman da Abu Muslim da got şoreşê li hember Umewiyan ragihîne. Li ser vê bêngehê Abu Muslim hemû hevalên xwe agahdar kirin. Wan jî dostên xwe agahdar kirin. Hat gotin tenê di yek rojê de şêniyên şêst gundî tevlî dozê bûn. Abu Muslim dest pê kir û di demekêkin de karîbû hêza xwe li ser gelek aliyan bisepîne. Hêza xwe bi saya dost û hevalên wî yê fermanên wî pêk dianîn dihat nîşandan. Serkeftina Abu Muslim li xweşiya waliyê Xurasanê Nasir ibn Seyyar nehat. Ne tenê wiha hêrsa wî bilind kir. Beriya vê pêngavê Ibn Seyyar hişyariya mezinbûna hêza Abbasiyan dabû û Xelîfa Umewî Marwan ibn Muhammed jî
ئاگاهدار کربوو. لێ ji ber lawazbûna dewletê û hilweşîna wê gav bi gav Ibn Muhammed nikarîbû tiştekî bike. Wî tenê İbrahîm ibnil İmam bin çav kir. Nasir ibn Seyyar name ji hemû waliyên Umewî yên li bajarên reşand û alîkariya wan xwest. Lê hema kesî persiv neda û tu alîkarî nedan wî. Wê demê Ibn Seyyar neçarma bi tenê li hember Ebu Muslim û Abasiyan derkeve. Ji bo vê jî artêşeke amade kir û li hember Ebu Muslimê Xurasan derket da got tevgera wî pûç bike û wî tune bike. Di şerê navbera herduyan de Ebu Muslim bi ser ket. Ev jî balpiştek da Ebu Muslim da got şoreşa xwe li dijî Umewiyan bidomîne. Ebu Muslim mirovekî dîplomat bû. Wî karî bû mirovan bide aliyê xwe. Hat gotin roleke mezin a propaganda wî ya siyasî û şer di serkeftinên wî de hebû. Di vê derbarê de gelek tişt li ser wî hatin gotin. Digotin wî sûd ji nakokiyên navbera êlan de digirte û bi leşkerên xwe re wiha dipeyivî. Bila hûn wêrek bin ji ber wêrekî bêngeha serkeftinê ye. Bela di dilê we de kîn hebe ji ber ku sedema pêşveçûnê ye. Divê hûn dilsoz bin ji ber ku dilsozî hêza şerkeran e. Bi saya vê diplomasiyê piraniya caran Ebu Muslim bi ser dikete û daxwaza xwe jî pêkdanî. Wî karî bû hin êlên bi Umewiyan re dost bi aliyê xwe ve bîne û bi wan danazkirin got pêdiviyê wan bi Ebu Muslim heye. Dema got Ebu Muslim tê gihîşt got êdî dem hatiye. Dest bi êrîşkirina Nasir ibn Seyyar li bajarê Merwê kir û karî bû xwe bigihîne paytext Xorasanê. Dema gihaşt Xorasanê. Nasir ibn Seyyar reviya bû. Xuya bû Ebu Muslim bi hêsanî derbasî Merwê bû. Artêşa wî yek girtîma û ziyanên mezin jî nedîtin ji ber ku tu şerên dijwar bi Umewiyan re nekirin. Wî karî bû demê li gorî xwe bikarbîne û hêza Ibn Seyyar lawaz bike. Her wiha hêza Ibnil Kermanî yê hertim dijberî Ebu Muslim bû lawaz kir. Ebu Muslim hertim hewl dida dengeyekê û lihevkirinekê di navbera ol û mezheban de çê bike ji ber ku artêşa wî ji gelek netewan pêk dihat. Wî karî bû zeradeştî, musilman û gelek netewên din mîna Kurdan tevlî artêşa xwe bike. Piştî ku Ebu Muslim serkeftina xwe ya yekem pêk anî û bajarê Merwê bi dest xist, dest bi rêkûpêkirina artêşa xwe kir. Erkên leşgerî binav kirin û fermana şopandina leşgerên artêşa Umewî da. Bi taybetî rêberên wê yên reviyan, di nav wan de Nasir ibn Seyyar jî hebû. Ji bilî wê Ebu Muslim dest bi qirkirina rêkberên xwe kir. Xuya bû piştî serkeftina wî helwestên rêkberên wî hatin guhartin û êdî xwestin xwe ji Ebu Muslim ve nêzik bikin û dilsoziya xwe jê re nîşan bidin. Di nav wan kesan de Welid Ibnil Kermanî jî hebû. Ibnil Kermanî rêbertiya şûna bavê xwe girt û xwest tola kuştina bav hilde. Bavê wî bi destê Ibn Seyyar hatibû kuştin. Tevî ku Ebu Muslim ew kesên rêkber ji xwe ve nêzik kiribin jî lê baweriya wî bi wan nedihat û bi hişyarî tevdigerî. Hat gotin jî wî dest bi tunekirina wan kir û artêşa xwe şand bajarên din û bi dest xistin. Bajarên Belex jî mîna gaveyekê bû. Wê demê Belex di min rêbertiya Ziyad ibn Abdurrahman el-Quşerî de bû. Piştî Belexê bajarên Nîsabûr, Ray û hin bajarên din hatin desteserkirin. Bi mirina Nasir ibn Seyyar re Xorasan û derdora wê bi tevahî sala 748 ket bin serweriya Ebu Muslim. Piştî wê berê xwe da niha wendê û girt dest. Pişt re jî çû Iraqê û bajarê Kûfê bi dest xist û Ebu Selma el-Xelal rêbertiya wê heremê kir. Xorasan û derûdora wê jî dibin serweriya Ebu Muslim dema.
پشتی زحمتی و دژواریین گۆدۆزا عەباسی تێرە دەرباس بوو ناکۆکیên ناوبەرا ئەندام و رێبەران هاتن چارەسەرکردن بریارە دلسۆزیê ji xilafeta عەباسî re hat standin یەکەم کەس بوو خەلیفەژی ئەبولعەباس عەبدوڵڵا بوو وەکە ئەبولعەباس ئەلسەفاح هات ناسکردن ئەف بوویەر لە کوفێ ساڵا 1949 ڕوودا پشتی کێمتری 5 مەهان عەباسی بۆن ڕێبەرێن دەوڵەتا ئیسلامی ڕۆڵا مەزن ئاسەرکەفتنا دۆزا عەباسی یا ئەبوو مسلمê خوراسان بوو bi taybetî li heremên Xorasan, Taxaristan, Transooxana û heremên Zap. Ev yek piştî ku hemû kesên têkildarî Omewiyan ji holê rakir pêk anî. Tevahî wilayetên Omewiyan xistin bin serweriya dewleta Abbasî. Çawa be jî avakirina dewleta Abbasî ji destpêkê ve li Xorasanê sala 1947 li ser destên Ebû Muslim bû. Piştre li Kûfê sala 1949 sedema sereke ya serkeftina dewleta Abbasî kesayetiya Ebû Muslimê Xorasan, diplomasî û jîrbûna wî ya siyasî û leşgerî, zanebûna wî û naskirina rêbazên danûstandinên bi xelkê Xorasanê re û rêberên wê yên Omewî bû. Tevî naskirina wî ji erdîngariya Xorasanê û têgihiştina rêbazên şer ên Goncaw bû. Her wiha hêza wî ya pêkanîna dengeyê di navbera rêbazên wî yên taktîkî û stratejîk jî hebû. Di vejartina armancên xwe yên rasteqîne de jî hatî bû. Hat gotin Ebû Muslim ziraviyên êlên Erebên hatin li Xorasanê bi cih bûn naskirin. Wî korahiya nakokî û pevçûnên di navbera êlên de naskir û li gorî xwe bi awayekî jî hatî bikar anî. Hat gotin rêbaza bi destxistina dilên dijminê xwe bikar dianî. Weke mînak serbestberdana wan ji zindanê, dermankirina birîndaran di demên şer de û hin rêbazên din. Ebû Muslim şerên xwe di zivistanê de dikir. Di vê yekê de jî bi ser diket. Ji ber wî hêza dijmin pûç dikir bi taybetî li bejahiyan. Ji ber nedikarîne seqama zivistanê û sarbûna wê tehmûl bikin. Tersî vê hêzên Ebû Muslim hawaya heremê nas dikirin û li ser vê bîngehê zanî bûn çawa pêra alaqdar bibûna. Hat gotin jî destpêka eşkerekirina doza Abbasî di demsala zivistanê de bû. Ew di zivistanê de derbasî Merwê û Asfahanê bû. Yek ji taktîkên wî yên şer destpêkirina wî ji bajarên dûrî paytextê bû dago xwe bi cih bike. Ebû Muslim zanî bû got piraniyan rêkberên Omewiyan ew kesên ji aliyê deselatdarên paytextê ve hatibûn paşguhkirin. Daxwazên wan nedihatin pêkanîn û rewşên wan ên aborî û xizmetguzarî li ber çavan nedihatin derbazkirin. Ji destpêkê ve rêveberîna wî serkeftî bû. Hemû karên xwe tomar dikir. Navên leşger û karkeran tevî cihên wan tomar dikirin. Ev yek jî karê rêxistinî û standina biryaran hêsan dikir. Ji bilîvan jî deselatdariya şer û rêveberiya giştî di destên xwe de hişt. Ebû Muslimê Xorasan dilsoziya xwe ji Ebû Abbasê Sefah re ji bo xîlafetê nîşan da. Hat gotin Ebûl-Abbas şandek bi serokatiya Ebû Cafer el-Mansûr şand ba Ebû Muslim dago dilsoziya wî bigirin û hêz û karîna wî li ser erdê nas bikin. Ebû Cafer hêza Ebû Muslim a rasteqîn nas kir. Di serdema el-Sefah de rewşa Ebû Muslim pir baş bû. Heya astekê got nasnavê Mîrê el-Muhemmed lê hat kirin. Navê wî li ser pereyan hat neqişandin û nasnavên xwe jî li ser pereyan neqişand. Ji wan nasnavan jî Emîn el-Muhemmed û Seyf el-Muhemmed bû. Her wiha hin nasnav li karmendên xwe jî kirin û dest bi erkdarkirina waliyan li ser heremên girêdayî Xorasanê kir. Di serdema Ebû Muslim de heval û karkerên wî xwedî hêz bûn û ji ber got ew pêbawer bûn heya radeyekê got wan ferman û biryarên Ebû Muslim pêk dianîn neyên xîlafetê. Hat gotin ku car caran xelîfe bi xwe jî pirsa tiştan ji Ebû Muslim dikir. Bi taybetî jî mijarên têkildarî hêza xelîfê.
ابو مسلم بکشتنا ابو سلمى و گلک ریکبریندن هات توان بارکرن او بفگوستنا خلافت جعلویان را هات توان بارکرن اف یک جی لخوشی عباسیان نهات و هشیارین خو لهمبر ابو مسلم نشاندان آگاهیین دوی درباره ده تفلیه بون هنگوتن راست بون و هنگ جی درو بون. پشتی مرنا السفاح سالا 754 خلافت عباسیان در باسی ابو جعفر المنصور بو او هر دو براین هف بون و ابو جعفر سیاست السفاح باش ناس کربو. خما سرکه یا ابو جعفر مزنبونا هیزو دسلاداریا ابو مسلم بو و چاوانیا چاره سرکرنا ویکی بو. دهشو دل خود دگوت و ابو مسلم جی دولتاوی وقته و ببه مترسیک. اف گوتن بریاگو ابو جعفر ببه خلیفه درکتبون. جارکی جی جاران هاتا گوتن گو ابو جعفر جبرای خو السفاح را و ها گوتبو. تو نه خلیفه و اگر تو ابو مسلم نکوشی از فرمان انتا بجهناینم او هرتم بیا خود که و دمی السفاح ج ابو جعفر را گوت بلا اف گوتن دناف براوان ده بمینه و تو کسیندن بی آگاه دار نبه. هاد گوتن سدما نحس کرنا ابو جعفر ج ابو مسلم را او بو ابو مسلم ابو جعفر وکا کسی دویم ده دولتی ده ندیدید. و دما گو وکا سروک شانده ابو سفاح چو سردانا هرمی کر ابو مسلم ریز جه نگرد. دما ابو مسلم چو حجه کارواناوی جیا خلیفه مزنتر بو لسریا حجه گلک دیاری دان کوچران. بوی گاوی ناوو دنگیا ابو مسلم لسران سری هرمی جیا خلیفه ابو جعفر المنصور بیتر بلاو بو. اف ناوو دنگی و جومردیا ابو مسلم لخوشیا ابو جعفر ندهاد. او هرتم ده ترسا مزنبونا هیزا ابو مسلم دبو بطایبتی لحرما خراسانه جبر جهیوی دناف گل پرمزن و ریزگرتی بو. ابو جعفر پلان دکر داگوی تو نبکه و هرمینوی تیخبن سروریا خواه لگوری چافکانیان ابو مسلم جی ابو جعفر حزنت کر و دناف براوان ده هرتم ناکوکی هبون. دیروکناسان گوتن دما ابو مسلم چو سرساغیا ابو جعفر جبر مرنا برای وی السفاح وی ابو جعفر بخلافت پیروز نکر. وی که هشت ابو جعفر وی رخنت که. پشتیوی ابو مسلم نامه یک جیره شاند خلافت لابو جعفر پیروز کر و دلسوزی خواه جیره نشانده. ابو جعفر بدزی پلان دکر داگو ابو مسلم تو نبکه. جبو ویجی جی خواسته لدجی هیزین آبی خو عبدالله ای لهمبر ابو جعفر درکت شربکه. ابو جعفر دخواسته به ویگاوی هر دویان تو نبکه یان جی یکی تو نبکه یدن جی لاواز بکه. جبونا گوتو لحف کرنه دناف برا هر دویان ده پیک نیه. ابو جعفر بدزی کسک شانده با عبدالله و جی خواسته خراسانیان دناوا آرتشاوی ده تو نبکه. او یک جی پیک هاد. عبدالله بو هزاران خراسانیان دناف آرتشا خوده کشتن. ده همان دمیده ابو مسلم جی دخواست هیزا آبی خو عبدالله جهولی را که. عبدالله لباجار نسیبینه بجیه ببو لی هما جبر جیربوناویا شر ابو مسلم کاری بو لدجیوی بسرکوه. سرکفتنا ابو مسلم لدجی آبی خو ترس خست ناوا دل ابو جعفر. جخوا عبدالله جنسیبینه رویا و چو بسرای بابرای خو سلیمان. دوی به واجوی ده هیزو ناو دنگیا ابو مسلم زیده بو و وکه سازومان کاری دولت عباسی هادیتن. وی که هرسا ابو جعفر بلندتر کر و خواسته دکو دولابان بکاربینه. وی خواسته ابو مسلم جو خراسانه بدور بخینه. جبو ویجی نامه که جی رشانده و جی خواسته جو خراسانه درکوه و بچاره بردیا شامه و مصری بکه. ابو مسلم آرمانجا ابو جعفر ناس کر و ناکوکی دناو براوانده گربون. ابو جعفر همو کسی نخودی باندوره بکار آنینه و شاندن با ابو مسلم لی هما تواهی هولدان والا درکتن. پشتره ابو جعفر ریبازه کدن بکار آنی او جی ابو مسلم جدر دوراوی والا هشت و دویه که ده بسرکت. و دمی ابو مسلم نچار ما بچبا ابو جعفر تاوی گودو گمانه دبو گوه ابو جعفر ایخانتی لبکه. دما بریکت و چوبا ابو جعفر ریبرتیا آرتشا خواه دا ابو ناصر
و جێرە وها گوت ئەگەر نامەیەک ji te re hat û nîvê mohra min li ser be wê demê bizanîbe ew nameya min e û eger muhir bi temamî li ser nameyê be wê demê bizanîbe got ew name neya min e û min nenivîsandiye û yêşandiye ne ezim. Abu Muslim gihaşt koşka Abu Cafer û weke destpêk Abu Cafer ew bi dilgermî pêşwazî kir û ji xwe heya sê rojan bihna xwe vede. Lê hema di roja duyem de bi wezîrê xwe û çar zîrevanan re li hev kir da got Abu Muslim bikuşin. Ew vexwendina koşkê dema gihaşt Abu Cafer el-Mansûr dest bi tewanbarekirina wî kir da got bitunekirina wî bibe bihane û fermana kuştina Abu Muslim da. Ev bûyer sala 764 pêk hat. Wê demê temenê Abu Muslim 36 sal bû. Ji ber kuştina Abu Muslim xelkê Xurasanê pertekên tund nîşandan. Ew bi tevgerekê rabûn û serkêşiya tevgerê kesek bi navê Simbaz bû. Hat gotin Simbaz ji Nîsaborê bû û banga tolhildana kuştina Abu Muslim kir. Piraniya Xurasaniyan Kurd û xelkê çiyayan pê rebûn. Lê hema Abu Cafer artê şekşand û Simbaz tune kir. Ji ber cihê wî yê bilind Abu Muslimê Xurasanî piştî mirinê bû efsaneyek li hengekî netewî û pêxemberekî Îranî. Di derbarê wî de gelek çîrok û roman hatin gotin. Hinekan gotin Abu Muslim saxew nemiriye. Lê hema ew li çiyayê rayê dilgirtiye û wê di demeka got ew dizanin de serbest were berdan. Heta gihaşt radeyekê got ew weke pêxembereke ji aliyê Zeredeşt ve hatiye şandin dan nasandin. Hinekan bi mirina wî bawer nekir û gotin ew ê vegere û wek heviyê li cîhanê belav bike. Xwediyên van gotinan navê mezheba Musilmî li xwe kirin. Hejmara kesên xwestin tola kuştina Abu Muslim hildin zêde dibû. Abu Cafer jî rêbazeke sert bi wan re bikar anî. Heman rêbaz ji aliyê kurê wî el-Mehdî ve yê got piştî mirina bavê xwe bû xelîfe hat bikar anîn. Piraniya dîroknasan pesna Abu Muslimê Xurasan kir. Weke mînak İbn el-Esîr wiha got. Abu Muslim mirovekî leheng xwedînerînekê bû, comerd û vîndar bû. Hin dîroknasên din derheqê wî de wiha gotin. Abu Muslim mirovekî jîr jê hatî aqilmend leheng û wêrek bû. Hinek din jî wiha gotin. Yên mîna Abu Muslim başî dizanin xirabî red dikir, soz pêk dianîn, peyman li dar dixistin, dijwarî hêsan dikirin, astengî derbas dikirin û derî vedkirin. Her wiha Abu Muslim gelek nasnav bi dest xistin weke Xwediyê Dewleta Abbasî, Xwediyê Dozê, Qerî Zeman, Munîr Zulme û Paşayê herî mezin ê Îslamê. Di derheqê wî de Curcî Zêdan got ew rêberekî ecêb bû karî bo Abbasîyan bi ser bixîne û dewletê ji wan re ava bike. Tişta got wî ji Abbasîyan re kir ji ya got Amr ibn el-As di dema xilafeta Muawiya de kirî mezintir û baştir bû. Hat gotin carekê li pêşiya Xelîfe el-Ma'mûn qala Abu Muslimê Xurasanî hat kirin û el-Ma'mûn jî wiha got. Sê şahên herî rêzdar li ser erdê hene. İskender, Erdeşêr û Abu Muslimê Xurasan bûn.